Eger Kurd bî, misqalek wicdan bi te re hebe, nikarî li hemberî birrîna darên Efrînê li ser destên Erebên hawîrde û çekdarên opozisyona Sûrî bêdeng bimînî. Îro camêrekî ji Efrînê bi çavên tijî hêstir ev gotin ji min re gotin. Binêrin ji destpêka 2018 ve yanî ji dema ku Efrîn hatiye dagîrkirin bêhtirî du milyon darên Efrînê hatine birîn û çekdaran û malbatên wan birine ji xwe re li bazaran weke êzing firotine. Hesab bikin. Bi deh hezaran darên henaran, bi darên meyweyên cuda cuda yên sinoberan li wir hebûne. Vê dawê jî îro jî vîdeo ji me re hatin li derdora bendava meydankê jî çekdar û malbatên wan bi nava daristanê ketine darekê li pê dara din dibirin. Xelkê Efrînê ji me re vîdeo şandine. Ne opozisyona Sûriyeyê, ne jî îtîlaf, ne jî hikûmeta demkî ya opozisyonê yek ji wan nikare xwe ji wî sûcî bide aliyekî. Divê hesabê birîna wan daran bidin. Enekesê jî binêrin. Enekesê jî yanî Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê ku di nava îtîlafê de ye, divê hesabê birîna darên Efrînê ji îtîlafê û ji hikûmeta demkî û ji opozisyonê bixwaze. Li gundê Aşkê, Aşkê Xerbî jî çekdarên Lîwa El Weqas ji daristana Sinober li çiyayê Bê Bêreqesrar heta Geliyê Ereb bi dirêjiya du kîlometran daran dibire. Mistefa Şêxo xwe çalakvanekî ji Efrînê ye, xelkê Cindirêsê ye, ji Rûdawê re hûrgiliyên birîna wan daristanan yan jî wan daran dibêje. Di derbarê berdewambûna birîna daran de li Efrînê siyasetmedarê Kurd ku bi xwe xelkê Efrînê ye, Abdurehman Hebeş ji Encûmena Kurdî dixwaze bi rola xwe rabe û rê li ber van kiryarên çekdarên murtezeq bigire. Ev erda rût berî du rojan daristan bû li ser qeraxên deryaçeya bendava Meydankê li Efrînê. Di yek rojê de, roja sêşemê, erebên hawirde û bi piştevaniya çekdarên opozisyona Sûriyê ev rûberê berfereh ji hezarên darên kesk rût kirin. Bi birrekên elektrîkî bi hezaran dar hatin birîn û bi barhilgiran hatin veguhestin. Ev dîmen jî ji gundê Aşkê Xerbî yê nahiyeya Cindirêsê ne. Li gor çavkaniyên ku dîmen ji Rûdawê re şandine û axivîne, çekdarên Lîwaya Weqas bi fermandariya Se'd Ebbas û berpirsê emnî yê wê lîwayê Ebû Reşîd, daristana Sinober ji çiyayê Bêreqdar heta Geliyê Ereb bi dirêjahiya du kîlometreyan dar birîne. Mistefa Şêxo çalakvanê Efrînî ji tora medyayî ya Rûdawê re hûrgiliyên birîna vê daristanê vegotin. Weqas li gundê Xweşka Xerbê girêdayî navçeya Cindirêsê sergirtiya Saad Abbas û emniyê wî Ebû Reşîd darên Sinoberê li çiyayê Biriqdar heyanî geliyê Ereba teqrîben du kîlometr dest pê kirin dara dibirin. Heya niha nêzîkî 3000 heya 4000 dar hatine birîn. Roj bi roj sibê saet pênca heyanê duha dara dibirin û duha şûnda li otomobîla dikin dibin Idlibê û dibin Hemê dibin Idlibê û dibin Ezazê li pîşa hemî hemî hewacîza û li pîşa Tirkan. Derbarê berdewamiya birîna daran li Efrînê, siyasetmedarê Efrînî Ebdurehman Hebeş daxwaz li ENKS'ê kir ku bi rola xwe di rêgiriyê de li van kiryaran bibîne. Em êvî dikin hûr bi taybet Encûmena Niştimanî dibe dibe vê meselê tedexul bibe û kanibe çareserekîkê bibîne bo vê Heqnekariyê bo xelkê Efrînê dibe, kanibe dextikî li hinkî li Tirkiyê bike, li opozînê, li muarada bike, kanibe vê tiştê rawestîne û bi ê taybet jî em kanibin em em bi hev re alîkar bin, em kanibin dengê xwe bidin Yekîtiya Ewropa, Encûmena Yek Navdewletî, em kanibin dextikî hinîkî bikin li ser Van grûpê di çeta û li Tirkiyê karibin vê karê rawestin. Li gor dîmenên ji herêma Efrînê tên kişandin û belavkirin û li gor çavkaniyên ku ji herêmê ji Rûdawê re axivîne, eger birîna daran bi vî şêweyî berdewam bike, dê di demeke nêzîk de çawa herêm ji nişteciyên xwe yên resen ên Kurd tê valakirin, zevî û daristanên herêmê jî dê ji dar û beran bên rûtkirin. Hisên Omer, Rûdaw.